Derbarê mijarê de me vîdeolek amade kiriye, em ê bi hev re lê temaşe bikin. Jixwe Rêveberiya Xweser re sala derbasbûyî dest bi nivîsandina peymanê kir. Jixwe komîteyek ji bo nivîsandina reşnivîsa peymana civakî hate sazkirin. Piştî wê komîteyê Komîteya Berfireh a Sazkirina Peymana Civakî hate em bêjin damezrandin. Wê komîteyê di çileya sala 2022 de sala derbasbûyî çend civîn li pey hev li dar xistin û bendên reşnivîsê nivîsandin û nîqaş kirin. Jixwe peymana civakî ji 99 madeyan pêk tê. Komîteya Sazkirina Peymana Civakî peymaneke civakî ku ji 99 madeyan pêk tê amade kir û niha ew madeyên han li herêman hate nîqaşkirin. Jixwe ji wan 99 madeyan ew madeyên hatine danîn em bêjin têkildarî tevahî qadên tenduristî, perwerde, parastin, tevahî sektor û qadên em bêjin di nava civakê de digire nav xwe. 99 madde ne her maddekê girêdayî qadekê ye û tevahî qadan digire nava xwe. Ji xwe 158 endamên komîteya nivîsandinê hene, ji xwe di civînên hatin lidarxistin de Komîteya Berfireha Sazkirina Peymana Civakî ji 158 endaman pêk tê ku her civîn li gel hev ew reşnivîs amade dikirin û nîqaş dikirin. Ji wan endaman hem parêzer bûn hem em bêjin serokên sazî û dezgehên rêveberiya xweser bû hem kesên em bêjin xwedî pispor di vî warî de beşdarî em bêjin nivîsandina reşnivîsa peymana civakî bûn ku ji 158 endaman pêk tê. Jixwe rêveberiyê peyman li tevahî herêman nîqaş kir piştî ku sala derbasbûyî di meha çileyê de reşnivîsa peymana civakî di çend civînên ku li pey hev hatin lidarxistin de hate nîqaşkirin û hate reşnivîs hate amadekirin. Ew 99 madeyên reşnivîsê li her heft herêmên Rêveberiya Xweser û yên sivîl ên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi civînên gelêrî ji endamên encûmen, komîte, saziyên Rêveberiya Xweser û gelên herêmê hatin nîqaşkirin. Li her herêmekê civînek berfireh hat nîqaşkirin. Di wan civîna de endamên Komîteya Sazkirina Peymana Civakî li gel xelkê bendên em bêjin peymana civakî bi hev re nîqaş kirin. Dê peyman li heft herêmên Rêveberiya Xweser were cîbicîkirin. Ji xwe Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê heft rêveberiyên xweser û sivîl digire nava xwe. Ev peymana civakî jî dê peymaneke giştî ya Rêveberiya Xweser be û dê li heft herêmên Rêveberiya Xweser cîbicî bibe û dê êdî li ser vê peymanê kar û xebat were meşandin. Yekem car peymana civakî sala 2014 hate danîn. Jixwe sala 2014 peymana civakî tenê ji bo em bêjin rêveberiyên xweser ên herêmên Cizîr, Efrîn û Kobanê hatibû danîn. Piştî rizgarkirina herêmên din ên Sûriyê ji destê çeteyên DAIŞ'ê û her wekî din rêveberiyê di sala 2018 de Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê hate damezrandin û rêveberiyên xweser û sivîl berfireh bûn hem li herêmên dagirkirî yên ku hatin rizgarkirin li ser destên Qesedê, YPG, YPJ, rêveberiyên sivîl li wan herêman ji xelkên herêmê hate damezrandin û êdî rêveberiya xweser berfireh bû. Lewma pêwîstî hate dîtin ku em bêjin peymaneke civakî ya nû ji bo tevahî rêveberiyên xweser were danîn. Jixwe diho civîna dawiyê bû û reşnivîs radestî Encûmena Giştî hate kirin. Jixwe diho civîna dawî ya Komîteya Berfireh. a sazkirina reşnivîsa peymana civakî bû ku ji 158 endaman pêk tê. Ji xwe civîn li Reqa hatibû lidarxistin. Tevahî em bêjin endamên Komîteya Berfireh a Sazkirina Peymana Civakî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi hev re her 99 maddeyên peymana civakî nîqaş kirin, hin ji wana sererast kirin, ketin nîqaşê. Paşê ji bo Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser hate rakirin, dê li Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser jî ev peyman bikeve dengdanê, piştî dengdanê jî dê bê erêkirin û li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê were cîbicîkirin.